Birêz Hoşeng hevdema te baş be, bi giştî we behsa çi kir di civîna xwe ya berfireh de? Dem baş, silav û rêz ji bo wê hewa û temaşevanên Ark û Rêbaz serçava xêr û silamet. Bi rastî Kampa Gwêlan yek ji kampê ku penaberên Rojavayên Kurdistanê ye. Kampekî li ser parêzgeha Duhok ye. Zêdetirî 10,000 însan tê de akincî dibin. Nuqta ewil gelek kêmasiyê vê kampê hene di aliyê xedemî de. Me tên ber. Belê. Birêz Spasiya dezgeha xêrxwaziya Berzanî dikim belê. Belê. Spasiya wê dikim ku gelek Hinek ji wa daxwaza pêk anîn û hinek ji wa daxwazên dîtir jî ku niha li ber lepê wan e, em hêvî ne ew daxwaz û kêmasiyên kampê nêzîk bên çareserkirin û em li ser rewşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê bi şekilek taybet me şirove kir. Dewra Encûmenê Niştimanî Kurdî di opozisyonê de û dewra Encûmenê Niştimanî Kurdî di mihafilê duelî de û serkêşiya wê ji bo pirsa pirsgirêka Kurd li Rojavayê Kurdistanê û li ser wedeyên rêxistinê jî em sekinîn û kêmasiyên rêxistinê me danîn ber çav û li ser masê û me şirove kir û me hevala bi rengek am û li ser rola jinê rola wê ya giring e di kampê de bi rastî Rola wê ya rêxistinê ya gelek giring di kampê de em li ser axivîn û dewrê wê muhim em li ser axivîn kampê de û gelek babetên dîtir jî li ser kêmasiya em bi hev re guftûgo kir û ser çareserî û alîkariyê. Ji xwe te got yanî di vê civîna xwe ya berfireh de we çendîn mijar rewşa rêxistinî, rewşa siyasî dawîn pêşveçûn Her wiha rewşa xizmetguzarî, xedemî te we berfirehî we kir. Em dixwazin li ser kêmasiyên di warê xedemî de bisekinin. Ew kêmasiyên ku rastî penaberan tê di nava kampê de çi ye? Kampa Gwêlan ji berî niha jî me dezgehên bi manî vê kampê me ew kêmasî ji we re dan xuya kirin. Ya ewil Pirsgirêka nan bî, nan li kampê ne bi rengêk gor sîstema dewletê tê tewzî'kirin. Kêmasî di wezna wê de heye û kîsê ku nan dikeve tê de kîs ne paqij in û li ser paqijkirina kampê û li ser cihê zaroka û li ser cihên Goş xorta re vekin û buxça û û cihên lehîstoka talê û gelek qaîde hebî kevnar bibîn, xira bibîn, spasiya we dikin ku niha dest pê dikin wan û vejen dikin. 11 bend hebîn me ew her 11 bend li hemî li berjewendiyên xelkê di kampê de bî me teqdîmî dezgeha xêrxwaziya Berzanî kirin li Duhokê jî û li kampê jî û me nisxek ji wa daxwaza teqdîmî mekteba berêz Musa Ehmed jî kir li Hewlêrê û em hêvîna rojê werê bi alîkariya xelkê kampê û ya Dilbêşên kampê ew proje biçin serî ji ber xelkê me jî rehetî tî Birêz ji xwe tu dibêje yanî kêmasî kêmasî di nava kampa Gwêlan de heye we pêşinyarên xwe we yan jî ew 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 kêşe û kêmasiyên ku di nava kampê de heye we destnîşan kir we pêşkêşî jimareyek aliyan kir. Ji ber çi di vê demê de we ev em bêjin ev kêmasî we da diyarkirin ji ber çi hûn bi vê pêngavê beriya niha ranebûn? Sedem çi bû? Ji berî niha me teqdîm kiriye ew halat ji berî pênc şeş heyva me teqdîm kiriye. Bi rastî xizmet ji hinek ji wan re hatine kirin lê hinek ji wan hê li ber lepê wan e ti çareserî jê re nedîtine. Meselen tehdîda ziyareta nû yê meqbera nû ji kampê re pê rabîn rêya gotgehê. Meqberê dirust kirin, qaîdên nê xelkên men tê de wan nûvejen dikin, bakirin xwe yê firnê ji ber wed'ê nan çareser bikin. Ev pirsgirêkin henê hinek jê dest deynane ser û hinek jê li ber lepê wan e, em hêvî ne wê bên ewdîkirin. Ev guftugo got neqeba serkêşiya kampê û de û xêrxwaziyê û cîhatên manî de ev heft heyve tê kirin û wê berdewam bê heta pirsgirêkek kampê hemî bên çareserkirin. Birêz, te got rewşa rêxistinî û ya siyasî beşekî din ê ya wê civînê bû. Bi giştiyê we bi çi rengî behsa rewşa rêxistinî û pêşveçûnên siyasî yan jî dawîn pêşveçûn li Rojavayê Kurdistanê we şirove kir? Hûn çawa rewşê dinirxînin bi giştî? Wek tevayan civatên ku tên kirin me rêxistina xwe agedar kir ku xizmeta xelkê xwe li kampê bikin li cemî'ê aliya de çi di nahiya zanistî ve bê û çi xizmeta feqîr û mihtac û kesên bêsemyan bê kirin, alîkarî bi we re bê kirin û di wê babetê de û çi agadar bin di nêv xelkê xwe de ti kêmasî û ti tengavî ji aliyê destên xirab ve li ser kesê me de newên kirin û alîkar bin bi asayîş û parastina kampê ve. Kampê re ji ber heker kêmasîn û şaşîn û xirabîn alîkar bin pê re wa kêmasî wa xirabiya çareser bikin û rewşa siyasî jî em li ser rola Encûmena Niştimanî Kurdî û avakirina wê û dewra wê di opozisyona Sûrî de ya bi îtîlafan hate navkirin li ser wê babetê em me axaft û li ser Mafê miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê de çawa dihat perçiqandin wextê rejîma Be'es de û li ser wedayê anî ku niha PYD mumaresatên heqê miletê me de tê dikê Rojavayê Kurdistanê de. Em li ser babeta hemiya axaftin û piştre me Hişt ji pirsa re û gelek pirs hatin kirin û me ew pirs jî me bi alîkariya bi hevalên me yên ku di wê civatê de hazir bîn em li ser sekinîn û gelek hê kêmasî mane di kampê de. Em bawer in di rojê werê de bi alîkariya hevalên me yên li kampê û dezgehên Xêrxwazî û yên hikûmî em ê bikarin wa pirsgirêka çareser bikin. Belê, zor spas ji bo yê endamê Komîta Navendî û berpirsê Rêxistina Gwêlan ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye birêz Hoşeng Semgemor li gel me û zor spas li ser amadebûn û zanyariyên ku te dane.